Rêxistina Pizîşkî Sûrî Emrîkî, SAMS, raporekê derbarê rewşa Sûriyê belav kir û amaje bo yekê dike ku hejmara kesên bi sedema şerê navxwe di bin dorpêçê de mane digihê 640,000 kes û ev jimar bi sê caran ji jimara ku Netewên Yekgirtî pêşbînî dikir bêhtir e. Di wê raporê de hatiye ku rejîma Sûriyê berpirsyarê sereke ye di vê dorpêçê de ya ku pêk tê ji dorpêça birçîbûnê û tîbûnê û kêmbûna pêdiviyên tenduristî û hindek ji wan dorpêçan ji sala 2012 ve berdewam in ta wekû îro. Ew rapora ku ji 53 kaxezan pêk tê behsa wê yekê jî dike. Gota niha 560 kes bi sedema wan dorpêçan jiyana xwe ji dest dane. Her wiha resmên 345 ji wan raporê pêşan daye ku di nav wan de resmên zarokan jî hebûn û laşên wan gelek zeîf û lawaz bûbûn. Rapor berdewam dike ku Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Ban Ki-moon amaje kiriye ku ta heyva sibata îsal li 11 deverên cuda li Sûriyê 212,000 kes di bin dorpêçê de ne û ev hejmara Netewên Yekbûyî bandora wê li ser komelgehên navdewletî heye bo wê daxwaz dike ku destîwerdanek bi lez bê kirin ji bo çareserkirina vê pirsê. Her wiha û ji bilî wan 11 deveran Netewên Yekbûyî amaje bi 38 deverên din kir ku li wan deran jî kesên sivîl di bin dorpêçê de mane û pêwîst e Netewên Yekbûyî rewşa wan jî bide berçav. Li dawiya raportê de jî hatiye daxwazkirin ku ew agirbesta li navçeyên cuda li Sûriyê hatiye ragihandin bikeve di bin çavdêriya komelgeha navdewletî û her wiha pêwîst e endamên Encûmena Asayişa Navdewletî hewl bidin ku hemû tawanên hatîn encamdan li deverên di bin dorpêçê de bên veguhestin bo dadgeha navdewletî. درع بصر الشام 21 3 2015.